ji egerê qeyrana dareyî dê 2 salên Bûrîda nizîkî 5 sedê ya kompanyayên navxwî biyanî dest ji karê xwe berdayîne. Qeyrana dareyî bê hezarha kompanyayên biyanî û navxwî lê Herêma Kurdistanê bêkar hêlayîne û pişkek ji wan kompanyayan jî projeyên xwe bê netemamî hêlayîne. Aborînasek jî dibêjît ji bilîgehandina ziyanên bi jêrxana aboriya Herêmê rêja bêkariyê jî bilind kiriye. Di 2 salên Bûrîda qeyrana dareyî hejmareka gelek ji kompanyayên navxwî biyanî neçar kiriye ku dest ji karê xwe berdan û Herêma Kurdistanê bicih bêlin. û li dîf axiftina cêgirê rêveberê giştiyê tomarkirina kompanyayan jî rêja tomarkirina kompanyayan bû nizîkiya 5 sedê kêm kiriye. û eger rewşa aboriya Herêmê bi vî awayê niha bît, hejmareka zêdetir ji kompanyayan dî dê paşvehên û dest ji karên xwe berdan. Ew aborînase dibêjît daxistin û bicihêlana wê hejmara geleka kompanyayan ziyan gihandiya jêrxana aboriya Herêmê ku pişkek gelek ji wan projan dê bi netemamî mînin û bi vê çendê jî dê astengan bû parşaroja karê xwe drûst kin. Her wesa navbirî ragihan jî divêt hikûmetê plan û bername hebît bû rakêşan û rêxuşkirina kompanyayên biyanî û bêkarxistina kompanyayên xwe malî da ku ew bargiraniya aboriya ser Herêmê kêmtir bîtin. Cihê gotine ye ku li Herêma Kurdistanê 21,056 kompanyayên navxwî û 3,162 kompanyayên biyanî dê sekterên cuda cuda da karên weberhênanê dikin û projan encam didin û hevdem bicihêlan û dest ji karberdana hejmareka kompanyayên navxwî biyanî ji bilî ziyangihandin bi jêrxana aboriya Herêmê egereke bû bilimbûna rêja bêkariyê û hinartina hezarha kirêkarên navxwî jî bû malên wan e.